Zekî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şîran, va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Ka sorgula min a bedew. Ka sorgula min a bedew, ka simbila baxê me ew. Lorîka ji min birî xew, mêvana xewna min e ew. Yani eger dibêje em demkiya ku şîn hizra şîn yani ya ku min jê hez kir ino ez xwe zanim ino min hez li huner dikim strana dikim weke xewnekê tê bîra min li gund de şêrê. Texmîn dikim di heştî û neha de ez tek Tuba Cûdî. Sala doyê a wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer Mehdî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hinekî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me. Yani huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yani ew hunera yani ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe tu Mero di vî cewî di radibe helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikeve dilê mero jî di û me fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî nerînek xweş didan min. Devera Botan Kesiliya, Payzoka, stranê heyînê giranî ev tesîra wan gelekî Hesenê Cizrawî, Mihemed Arif wana giş di awaz û stranên Mihemed Şewa peyda dibin. Lê Mihemed Şewa ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek xwe strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim. Xeman xwe berda dilê min. Carna rabûn carna ketin. Salên diçin venagerin. Carna rabûn carna ketin. Salên diçin venagerin. Yek car hêstê min têne xwar. Yek car, yek car hêstê min têne xwar. Dilûp bi dilûp diweşîne. Yek te'le yek şîrîne. Dilûp bi dilûp diweşîne. Yek te'le yek şîrîne. Yek car, yek car hêstê min têne xwar. Yek car, yek car hêstê min têne xwar. Cîhan li pêş çavên tarî van keseran hestiyên xwarî. Cîhan li pêş çavên tarî van keseran hestiyên xwarî. Carna şahî carna girî çavê hewa ji çavên birî. Carna şahî carna girî çavê şeva ji çavên birî. Car yek car hêstên têne xwar. Yek car yek car hêstên têne xwar. Dilûp dilûp diweşîne yek te'le yek şîrîne. Dilûp dilûp diweşîne yek te'le yek şîrîne. Yek car yek car hêstên têne xwar. Yek car yek car hêstên têne xwar. Belê dubare êvara we baş temaşevanên hêja û xweşî ez lêborînê ez jî û mamoste Semîr jî ji we dixwazim û hevalê me karmendê me jî ku pirsgirêkê internetê derdikevin. Ez hêvî me ku niha ya hûn dengê me bikin û em bernama xwe bi zindî dest pê bikin. Belê me got muzîk hunerek e ji deng û bêdengiyan di demekê de pêk tê. Ew hunerê melodiyan û organîzasyona wan e. Hunerê lihevhatin û hevsaziyan e. Lê hunermend bi xwe kî ye? Hunermend xwediyê talent û jêhatiya hunerî ye. Wekû helbestvan, wekû muzîkjen, şêwekar, wênegir, leysikvan û her wiha coreyên dî. Dêmek hunermendê sewiyayî ew xwedanê hunerek ji huneran e, nûjenkar e, şiyana afirandin û sazkirin û avakirinê heye. Gelî birêzan di vê xeleka îşev de bi mêvanê xwe yê xweser têr aferîn em ê hewl bidin bi pirsên nirxdar û stran û muzîkê û agahdariyan re şabûn û dilxweşiyê li hev parve bikin. Mêvanê me hunermendek bijare ye. Ew verêja rêncberiya me di nava deşt û çiya û daristan û gol û şûncihên kevnare. yên Çiyayê Kurmênc, Efrîn û dîroka wê ya bi hunerê û mêrxasiyê dewlemend e. Ev ew afirênerek wekû wê xwezayê tim nûjenî daye nifşên xwe, stêrek hunerî ye ji stêrên esmanê wê behiştê ye. Yek ji bindar û hostayên hunerê ye. Ew jî mêvanê me we ye, hunermendê birêz mamoste mamosteyê hoste em dikarin bêjin hosteyê hunermend Semîr Edî. Bi xêr hatî mamoste dubare. Wey te sax be pir memnûn. Spas ji bo te ji bo vê gotinê te û xweş pir memnûn. Silav ji we û kermendê we re û ji tem we şevane re û ji goriya dil silav ji we re pir memnûn û lêborîn em jî dixwazin ji bo pirsgirêkê di înternetê. Spas memnûn. Her bijî tu gotinê zêde min gelekî kêm jî derbarê te de tu pesnê te û keda te de min kêm got rastî lê ev jî mafê te ye heger ku par ciz biçeke ji mafê te ye ku min hewl da ku ez bidim. Em jînenîgariya te yan jî kurte jiyana te ez ê bixwînim bilez hunermendê birêz Semîr Elî di sala dawiya sala 1958 de li gundê Hec Xelîl girêdayî herêma Efrînê ji dayik bûye û her sê qonaxê xwendina xwe seretayî û navîn û lîse bi dawî kirine û ji zarokatiya xwe ve fêrî muzîkê bûye hêj destpêka xwe de. Ji xwe ew jî tiştekî nîşanên mirovên xwedan talent e ku yek zarokiya xwe de fêrî muzîkê bibe. Spas bo yî her du hevalê me yê li ser kontrolê gelek gelek vê varê westiyan her du mamostayên hêja mamosta Ebdalxanê Tildarî û xanima me ya hêja Fedwa Husên. Gelek spas bo we her du û gelek spas bo yî temaşevana ku wan jî bi karî vê kêmasî vê şaşiyê ya înternetê û vî barî li pişkî li ser me rakin û hilgirin û li benda me bimînin ew jî ji dilsozî û dilgermiya wan e ez gelek gelek memnûn im û mixabin ez kes ji we nabînim jî kî ji we tê û kî ji we çê mixabin em we nabînin lê gelek xêr û silamet hatin û em gelek şad bin bi we. Mamoste ez bibore ez naxwazim bêjim te mamoste lê carna bê hem derdikeve tu mam hostayê hosta mamê hosta hunermendekî birêz. Gelo ji kîjan temenî va ma me behsa piçûkatî kir ji kîjan temenî va tu pêjindar bû ku tu ji hunerê hez dikî tu pê hisiya tu ji hunerê hez dikî çingî gelekî giring e fermo. Pir memnûn spas. Zanê ew tiştê de hunerê jî ez bawer dikim jî bi tiştê de me yanê em giş wek hev in zaroktî tiştekî pir yanê enteresant e de jiyana me re de. Zaroktiyê de ew şansê me baş bû bavê min ez kiribûm dibistanek a katolîk. Wê hingê jî îca şert û mercê vê dibistanê di pênc saliya me de em sefa ewilî bûn di wir de em divê du ew xista muzîkê di heftê de hebin. Îca tedî tiştê de katolîka jî tiştin wan jî hene me dikirin grûpê koral biçûkanî yanî wek Sîmbolên wan hene zaroktî yanê tiştên li me dikirin wek koral jî em elima din em fêrî ew ê kirin fêrî tiştê bi hev re em bêjin yanî çi til mîlodî bin der bin em fêrî mîlodiya bûn em fêrî enstrumenta bûn îca di wê şûnda re jî bi rastî em hîdî hîdî jî em elimên solfêcê di muzîkê. Û tiştê biçûkanî jî bi mera re mezin dibe. Helbet hûn zanin jî zarok li her deverêkê di umrîkî de, di temenekî de kanê pir tişta pêk bînê. Ji ber teze yek, a di du jî eger talenta wî jî xurt be, helbet digînê yanê bi rastî ekêne bêm çûkaniya min jî wek çûkaniyê her yek hiş tiştekî dike û xudan talentek û xudan wek bi erebî dibe xudan mewhîba xweş. Bijî, her bijî. Erê wellahî spas. Gelek gelek baş bî. Ji ji bo çi ji çi re hunermend hunerê çê dike? Ji çi re hunermend hunerê çê dike? Pirsek wisa gelek gelek sivik e. Tu bikarî bê lê bi kurtasî bersivekî bide me. Çima hunermend hunerê çê dike belê? Hunermend yani tedî navê hunermend navekî ser bi xwe ye tê de pir pir wek dibin tiştin hene di nav hunerê de ez bawer dikim tiştin hene armanc armanc tiştekî pir muhim e di hunerê de eno gerek em bi vê armancê hunera xwe çû pêk bînin û bi rê ve bibin. Îca yek ji wê îştîhadê hunermend ew yek ji tiştê ino dixwaze hunerê xwe pêk bîne. Îştîhadê wî tiştê de yanê yanê tiştê de wek dibên armancek wî heye li ser wê armancê diwestê dixwaze tiştekî ava. Belê. Dixwaze di gorî hunera xwe tiştê ku dibîne bi hestên xwe wan tişta bîne ziman û bikaribe bi awayekî hunerî şîrove bike bi hostayî. Te baş anî ziman, gelek spasiya te dikim. Demek di vir de erkê hunermend, wezîfa hunermend hate xuyakirin an tu dixwazî hê tiştekî ser vê tiştê bêjî? Dîtina te dî hene. Min got enî erkê hunermend wezîfeta wî. Bêhtirî vê tu dixwazî wezîfeta wî tiştek dî bêjî an na? Ez bawer dikim wezîfeta hunermend Belê. Yani heta wê navî hunerê rakê gelek wezîfe hene. Gerek pir tişta bike. Gerek wek digot îştîhad bike û di ser wê re jî kanê dikanê yani bi xwe li çav kaniya bigere xwe dewlemend bike di tişta de ew baş. Dika vir da bibore min got nade birî wek şekir di vir da em kişînê ser çi ser hunermend. Gelo hunermend û têkiliyê hunermend bi gel re civatê re. Ma divêt hunermend li pê milet bimeşe yek yan jî erkê hunermend ew e milet bi xwe re rake. Dîtina te çi ye çingî çima ez vê pirsê dikim? Yanî milet pê huner hunermend pê milet bimeşe yan jî milet xwe re rake erkê wî wekî erk. Çima ez vê dibêjim gelek hunermend hene yanî xwe ser milet re dibîne. Yanî divê her kesî yekî îro tembûrekî da stranek çêkir, awazek çêkir, ji xwe klîpek çêkir bû tiştek mezin. Bêguman ne herî kes, ne her kes yanî dê pozbilindiya û gerekê milet bêjime mamoste. Bêjime seyda. Na seyda piçûk e ji wan re. Yanî mamoste, kelîma mamoste. Mamosteya xwe bi hunerê de tune ye. Tu tu hunerê çê dike. Wextê mirov got hunermend, mana te wê tu hostayî wek destpêkê min gotî, tu hostayî tu hunerê ava dikî. Fe ji ber vê yekê min pirs dirêj kir, ma divê hunermend pê milet bê an milet û milet hunermend milet xwe re rakê. Fermo. Ha di dua Wê te gotiye yanê wezîfa hunermend milletê xwe bi xwe re rake eynika millet bê. Millet xwe xwe tê re binire yanê eynikik bê û milletê xwe bi rastî hildê deverk xweş tiştê de herî muhim eger wek min însanekî muzîsyan im yani ji bo muzîsyana tim guh ji me re lazim e guh Ew guhar ji millet ji min re lazim e ji bo wekî gotî ez kanibim kanibim tiştekî ji bo milletê xwe bikim ji ber helbet ez vê karî dikim ne hew wê karî dikin gelê gerek ez bi wan bigînim dereca xweş. Bêguman wekî hunermend her bijî wekî hunermend tiştê hunermend de bêguman cudayiya wî yanî mirovên bijare ne dikarin her tiştî bibînin bêxine di kirasekî de bêxine rengekî estetîk de xweşik de spehî de avayî de binde milet. Bêguman. Baş e kekê hunermendê birêz ji bilî awazkirina strana em ji vê ji vê xalê derbas bin ji bilî awazkirina strana te perçenin muzîkê ji af ji jî afirandine. Yanî wek dibêjin musîqa. Çawa dibêjim? Yanî çawa mor bêje yanî meqata musîqî ya hejî dibêje. Erê helbet ew ferm. Di di salên heftî û sisiya de ew li cem el Helebê Şerq el Awsat heye eva wek wekalet Kurdî bû ji bo. Çapkirinê denga û dera û tiştê de yanê herî berhemê de çayê kurmêc giştik li ba wî bûn der bûn. Îca ew daxwaziya wî silef ino ez hingê jî kasêt nû derketibûn kasêtê de misecelê. Got em dixwazin em ji te re muzîkekê wek teqasîm wek dera muzîk li halê xwe yanê em kanin wê muzîkê wek tiştekî yanê bi kar bînin ji ber gotina re di ber dera re neqlê ewilî min li wirê kir. Îca neqlê neqlê di dua jî di ber Ew helbestvanên me hebûn li Helebê, îca di ber dengê wan re jî yek cara jî min tecrîbê min jî pêr hebûn, min muzîk ji wan re çêdikir. Belê. Îca ez bîvî me em yani di demekê de jî şansa min gelek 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 digihişt dereca xweş. Muzîk jî min ji bo ew ê çêdikir tiyatr yani li ba me Belê, şano. Li şano ji bo şano erê. Îca gêşt derecakê jî min muzîka taswîrî ji wan re çêdikir. Îca li deverina jî balê di pir evê di kesê de xas taswîrê dikin ew dîkoment fîlm evê di kurt fîlm yani evê di fîlmê biçûk. Îca min ji wan re jî min kir kar etê de şixulîm demikê feqet eva muzîk bû ji bilî wê jî ev e yani. Xwedan ked û berhemî her bijî ji te re. Dika zanî em ê me gelekî dirêj kir çimkî klîpa me destpêkê derket wî kêmasiyên teknîkê ji kerema xwe bira milet jî dengê te bike û dengê saza te bike stranekî pêşkêş bikî. Silav, spas. Noşek ji noşê çiyayê kurmênc tamekî wê bide me. Bêhna welatê min ji bejda wetê min dibê cem ke Bêhna welatê min ji bejna wetê min dibê cem kesên dûr Eşq û evîn û bîranî Rojên te'l rojên şîrîn bîranî eşq û evîn Rojên te'l rojên şîrîn Ax û welat ax û welat ji te dûr im tena bûye Ax û welat ax û welat ji te dûr im tena bûye Ji hemî zêtem tevda çû. Li vê dunyayê em bela bûn. Ji hemî zête em tevda çûn. Li vê dunyayê em bela bûn. Perîşan bûn. Xemgîn bûm. Pir jî hene jiyana xwe ji dest dabû. Em winda bûn, perîşan bûn. Pir jî hene jiyana xwe ji dest dabû. Ax û welat, ax û welat, dûrbûna te ez kirim xemgîn. Ax û welat, ax û welat, ji te dûr im. Way her bijî, her bijî, her bijî. Dengê te li dinyayê be û temenê te dirêj be wekî gelek temaşevan ez war ser telefona desta dibînim. Mixabin çavê min jî gelkî nafidirênin. Bi rastî gelekî gelekî dilgermî têne bernameyê lê mixabin ez xwendinê pê re nagihim û çavê min jî baş nakişînin telefon biçûk e. Destê te sax bin hunermendê birêz. Di em ê herin aliyê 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 folklor û wan de gelo bandora qurmên kevin bandora qurmên kevin yên stranbêjên herêma Çiyayê Kurmênc gelek hene, gelek hene yê ku navê wan li bîra min tê wekî Cemîl Horo, Elî Tico cihê wan behişt be û ji bilî wan jî heta kîjan astê li te bûye, heta kîjan astê bandora wan li te, tesîra wan li te bûye va qurmên kevn, va bingehên he. Fermo. Bi rastî jî Herêma Çayî Kurmênc di yanê di aliyê kesin çavkanî hunermendê dikevin wek we te behsa wan kir bi rastî evê di evê di yanê nûnerên me bûn mamostê me bûn evê kesê me tiştin tiştin me ji wan birin bi rastî lê bixwabin Tu zanî ev di di wê demê de çayê me û kurmênc mixabin rewşik rewşik ne baş bû ji bo wan yek a du du jî ew tune bû yanê tenyahî hebû di meselê de yanê yanê muzîk jî helbet muzîk tedî karîkî Karekî ne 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 bi camêrikî tê dîndin yani divê sê çar heb bi hev ra bin yani karekî wek ereb dibên cemaiyê ne teniyayê îca karekî hevbeş e belê hevbeş bû îca ev tişta jî bi rastî yani belkî kêm qusûrê wan di wê tiştina de bû yani bi tim di di wê kesê di me û bilind û qedir bilind û evê de tiştin baş li bo xwe hêştine bi rastî evna ji bo min belkî ekê nebêm sîmbolikine wek Cemîl Horo bi rastî lê mixabin ez teqrîben lê ez naxwazim jiyana min wek wek jiyana û kêmkasiya wan be yani mixabin ev tişta jî gelek hebû û ez xwedan şans bûm Ez bi vê camêrna re jî ez teqrîben wek 10 sal 15 sal ez tevwan bûm yani. Em ê werin ser wê xalê. Belê kerem. Yani bi rastî jî ew jî lê helbet helbet tedî ji bo me dibistan bû, ji bo me yani çavkanî bûn bi rastî. Bêguman cihê şanaziyê bi serbilindayî ye. Di yanî Kurtasî, tu wa tu xwe dibînî şagirtiyên wan an na? An te rêyek taybet ji xwe re girtiye di aliyê hunerê de? Helbet jiyana min tedî dem. Dem dem her demekê tiştek didê yekî. Demê min ne wek demê wan bû. Tu zanê demê wan pir zehmetî bû. Em xwedan şans in demê me xweştir e, bêtir e, feretir e û ji ber daxê em di karekî mamoste em kar dikin karî muzîkê. Karî muzîkê karek ne li ser kanî ku du kanî û sê kanî tikê bisekine. Tikê pir lîkolîna bike, tikê pir îçtîhadê bike, tikê pir tişta bike. Yani heta tu bi te zanî çi. Wê manê em ew em hevdu tamam dikin yani em nifşê di dû wan ra em tedî gorayî zamanê me gorayî tiştê me em jî tiştê em dibînin helbet tiştê di me belkî em xwedan şans min bêtir. Belê. Tu rast bêjî te behsa çavkaniya kir, çavkaniyên Kurdistanê dibêjim min belkî Rojhilata Navîn yek ji wan çavkaniyên zehf taybet di bihara de av hema gitav dê wan beyara wan çiya wan gira wan kaşo newalan tedî çavkanî dizên. Bêje lewma jî hunermendê me gelek in û divê hunermendê me gelek bin, hunermendê me xwedan afirîn jî bin van tiştê xweş û taybet ji xwezaya xwe siruşta xwe dibînin. Di em dikarin bêjin tu ji swîtariya xwe ve ez ê vê pirsê jî bikim dîsa em ê stranekî ji te bibihîzin heger zehmet nebe. Du du ji swîtariya xwe ve ji destpêka emrê xwe yanî swîtarî em dibêjin emrê hêj nuh simbêlê wî derketin yan simbêl derneketin em dibêjin swîtar swîtar e. Swîtariya xwe ve tu tevlî kom koman bûyî. Stêra te ya hunerî Stêra te ya hunerî gelo ji berî wan tevlîbûnan dijenî yan na? Yanî ji berî tu tevlî koma bibê wekî bi zimanekî bi rehettir em bêjin ji berî tevlî koma bibê yanî stêra te nicmê te ya hunerê dijenî? Berî hingê yanî tu karê hunerî dikir kerem ke bêguman. Helbet tevî yanê me behsa çûkaniyê kir çûkanî tu zanê pir ji bo ji bo kesên wek min bi rastî yanê ez dîsa dibim xudan şans bûm yanê di pir tişta da ez ez zêde jîr bûm yanê ez zarokekî jîr bûm. Me pir hij tiştê xwe dikir îca di vê meselê da jî Tedî însanê bi emir biçûk, temenê xwe biçûk bala dikişînê yanê çava dikişînê. Yanê tu li ku rîniş davê tu tu mezin bê belkî normal e. Bes ku evê tu biçûk bê tedî ban te dikin, der dikin. Ez bawer dikim berî ez di grûpê kevim ez xudan şans bûm. Yanê ew telenta min xurt kir. Îca ez nabêm ez stêrk bûm lê ez Ez yekî kalim bim yani îştîhada min xweş bû. Belê her bijî. Mebesta min jî steyrê ne ku wek dibêjin zimanê hunerê de tu steyrekî geş bî dû wextî de sûtariyê me got destpêka emir de yanî steyra te dijenî ronahî dida yanî aliyê hunerê de mebesta min jî ew. Belê. Di em ê stranekî ji te bibihîzin yan jî hêza te heye tu stranekî bêjî? Ez ji te re bêjim. Ne ji min re temaşevana re. Bêguman ez gelek kêfxweş dibim dengê te. Belê. Helbet rêz û silav ji bo temaşevana bi rastî yanî belkî me bi vê mesele înternetê çîçke zehmetî me kişand em lêborînê dîsa dubare dikin em ji wan dixwazin. Bi navê xwe û jî wê min jî. Helbet. Belê. Ev strana min çêkiribû Berî vê bi heşt meha û min diyarî da dengbêjekî li ba me li çayê me Kurmênc navî wî hunermend Osman Can. Dengbêjekî xurt e yekî zûzî şîrîn xwedan ew e. Îca ekê nebê min digot Em tecrîbe bikin bi dengê wî. Îca ez jî bi dengê xwe jî aniha bêjim strana min. Tu jî xweş dikî 100% ew jî madem bawerê te pê hatiye. Belê kerem. Ez mamoste ez pir ji meqamê Kurd hez dikim. Yani bi rastî Kurd nizam ji ber li eno Kurd û navî Kurdiyetê tê da li tiştê min pêk tîne bi rastî. Ev jî ji yani ez ê muhawele kim yek cara bibezim nehewend, ez yek cara dibezim Kurd, ez yek cara dibezim Hicaz. Îca ev jî wilo xewta çûçik min pê re çêkir. Kerem kir. Reng reng e. Belê. Okay, reng reng e. Belê. Çû Ez nizanim ku va çû Ez nizanim ku va çû Emrê min Jîna min Kenê min ku va çû Kenê min Emrê min Bîranînê min ku va çû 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 Nizanim ku va çû Nizanim ku va çû Emrê min Hêviyên min Xewnên min ku va çû Emrê min Hêviyên min Kenê min ku va çû çû çû. Jiyana min vê buhar wek erdekî ziwa ziwa bê av û dar. Jiyana min vê buhar wek erdekî ziwa ziwa bê av û dar. Emrê min çû her tişt pê re çû tiştek nema ez bigirîm li dû emrê min çû her tişt pê re çû tiştek nema ez bigirîm lê dû çû nizanim ku va çû çû ez nizanim ku va çû çû emrê min hêviyê min kenê min ku va çû emrê min hêviyê min kenê min ku va çû çû. Her bijî. Gelek gelek. Meqta'ek bes got ji ber du meqta wê jî hene îca min wilo îktîfa kir. Her gelek gelek xweş bî rastî te em baş pê ve girê dan û em birin birînê Kurda ji xwe zehf in û birînê me yê kesatî jî hene. Ew tenê temendirêjiyê ji te re dixwazim û tenduristiyek baş bêguman û tu hêj temen neçûwe ez vê ji te re dibêjim. Bila moral hinekî nêxwarê. Her bijî ji te re kek hunermendê me hêja. Ez nabêjim mamoste, te berî niha got mamoste, ji vê gotinê qet nake. Em birayê hev in, tu mamosteyê me yî û tu hêjayî mirovekî awazvan, mirovekî xwedanked û her bêguman yanî ez bê pesn dibêjim. Wekû çalakiyên hunerî te we gelek çalakiyên hunerî di hundirê welêt de kirine. Em dikarin bê Sûrî, herêmên Kurdistana Rojavayê Kurdistanê lê. Çalakiyên derveyî welêt jî hûn pê rabûne yan na wek Libnanê, Yûnanê gorî miştebihîstî li ber guhê min ketî ji me re hinekî behsa vê tevgêra xwe ya derveyî ya hunerî ya derveyî welêt bike. Belê. Kerem bike. Di hundirê Sûriyê de ez di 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 stûdyokî de Tabî xudanê wê Kurd bû. Min kar dikir elba wî bû. Îca tedî Ereb jî derbaz stûdyo wî dihatin, Ermenî dihatin, ev reng reng bûn kesê dihatin û bi rastî cîkî pir mezin bû ya. Îca min balê bi zaroktiya xwe de jî min balê pirîka kişand Îca ez diketim bi wan re min tescîl derdikirin tu zanê di hundirê stûdyo de. Îca ewna jî daxê tiştik li ba wan jî çêdibû gazî min dikirin digot tev me dikanê em herin mehrecanatin biçûk hene der hene. Belê. Îca tevî di hundirê Helebê de li ba me ew festîvalek çê dibe bê re dibêjim festîvalê pembe pembe pembo pembo belê pembo belê îca ew festîvala jî bi di rengayê yanê festîvalek di cadê Helebê de ew digerin wek karnaval in îca bi şevê jî di sûka întaj de ev cîkî Ekê nebim cîkî bi rastî wek ekê nebim ehlê Helebê zanin yanî te got soqul întaj û der evê di ciyê de yanê tê de pir aktîvîte tê de çê dibin yanê. Jêhatî ne belê. Jêhatî e belê em gazî me dikirin em diçûn widê îca li widê jî camê re jî a Kurd Gotin ji me re ew hatiye wek dawetik hatiye bi rêka Îbrahîm Metînî em herin Libnanê ji ber em ez ewel car festîvalê Newrozê bi zindî dibînim yanê wê hingê li Helebê tune bû der tune bû yanê îca ez tev wan ez çûm Beyrûtê. Îca em teqrîben em çend heb bûn li wê de jî bi cil û der û vir dawî de cil û bergê di me û ê di helbet ê çayî kurmênc. Em bûn mîvan li mala Zêrû, mala Zêrû malik ew jî ji Amûdê ne bes li wê de zû de dimînin. Em mîvanê wan bûn, em mîvanê Îbrahîm Metînî bûn. Îca di wê festîvalê de jî em em Ekê nebên îca ewel car ez hunermendê di Kurd ji her çar parça dibînim yanê min Newrûz dît û şansê min jî baş bû me me hunermendê di me giştik dîtin yanê ê min bîstiyê di rêka radyo ra di wê wextê ra ew di rêka meselen nav kasêt CD ew hebû ne CD navê wî çûbû sêlik sêlik Îca ewna me gi zindî dîn ez erifîm rehmetî pir camêra li widê tu zanê evê di wek Mihemed Şêxo wek Seîd Yûsif wek mamostê me Xwedê sihet xweş bidê Mehmûd Ezîz min li wir gî min dîn yanê min şexsan dîn yanê û helbet ez jî di nav grûpekî de hatim lê ez ne wek Ew na bi nav û deng bûn îca ez jî wek bi kesên ji çayê kurmên çûne ji bo yanê ewik me hebû yanê di wir de wek feqerak me hebû. Îca bi rastî jî ekê nebêm ewa li Beyrûtê bû. Em re'es hunermendin din li Kurdistanê wek min Mihemedê Arifê Cizîrî dî, min Îsayî Berwarî dî, min erê wela vê evê dike Min gelek hunermend nas kirin, ez bi şans bûm bi rastî jî îca min hinek nas kirin, min têkilî pê re kirin, hinek dûr re min nas kirin. Dostekî min hebû navî wî Cemîl Qasim li Beyrûtê dima, ew jî ew jî wek demekê bi rastî hat Helebê me pê re kar kir. Xwedê rehma xwe lê ke ew jî wefat bû. Îca ekê nebêm ew cara ewilî a Beyrûtê bû bi temenekî çûk a du di heştî û çara de ez li bi grûpekî bi grûpekî sofî muzîk re ez çûm Yûnanistanê. Belê. Li Widê jî ez beşdarî festîvalekê bûm li Widê û helbet ez vegeriyam jî me grûpekî xwe şibih Yûnanî Kurdî çêkiribû. Îca te dît şansê min jî baş bû ez di ewê Helebê de jî kelê Helebê kelê Helebê a kevin li wir jî ez beşdar bûm weke muzîsyanekî muhimma min bû ew bû ez muzîka yani evêt oryantalî ez bi rengekî ew yani lêdim yani wek muhadesat bû mabînê min û mabînê qanûn hebû me ew jî pêk anî li ser ew ê evê sehnê mehrecanê ser dike funûn erê îca ew ê tiştê di tiştê di sindirî Sûriye û dervayî Sûriye ev bû. Belê. Ve her bijî dewlemend e saet xweş û bi taybet çûna te ya Lubnanê wan pirs hebî zaten te bêguman te bersiva wê de ez wê pirsê ez ê nakim. Çûna te û ez bawer im ku te gotî 13 14 salî bi tu wê wextî de. 14 salî bûm. Tu 14 salî grupa Cemîl Horo yanî bîn grup û pê re çûn. Rastî wek te kerem kirî şanseke dest hemî kesî nakeve û û cihê wan behişt be û qurmên hunera kurdî ne ew jî rastî kesê ku te navê wan gotî wek hunermendê me yê netewî yê nav û deng Mihemed Şêxo cihê wî behişt be Seîd Yûsif cihê wî behişt be û Mehmûd Ezîzî ku mayîn sax temenê wan dirêj be hunermendên hêja ne. Ez bawer im belkî çend wêne hene bila mamoste Evdal tu bikarî belav bikî çend wêne suretê wan heger berdest bê tu bikarî belav bikî baş e. Ne mesela heta hazir kirî belkî em baş e demek te tiştek xweş got te got piştî em vegeriyan ji Yûnanê We hewl da hûn grûpekî wekî ji xwe re bike muzîka Yûnanî. Demek hûn bin bandora muzîka Yûnanî ne de man. Li wirê mamosta li wir ekê nebêm heta em sîstemek heye gavê tu kê meselen tu kê bi çi miletî re kar bikê divê tu tiştê wan binasê. Tu zanî. Îca Dagê tikê mesela em bêbên di wê wextê de em bi Ermeniya re em şixulîn bes divê em stranê di Ermenî zanibin. Divê em zanibin kî hunermendê di wan e, kî kesê di meselen em bêbên kesê di wan û bi nav û deng û yanê ji ber çi ji ber gavê tikê tiştekî Ermenî divê tu di hundirê wê de jî tu cî xwe bigirê dîrekt gavê tu zane bê tê de. Belê. Îca helbet muzîk jî bê sînor e. Bê sînor e. Rast. Tu derbazî her mileta dibe û ew jî ez bawer dikim ew jî yanê çatik bû ji bo min çatik e. Ez dewlemend kirim û min ji gelek kehnî vexwarin yanê Ermenî bû meselen em bibên Erebî bû min pir bi Ereba re min min muzîk û der û di stûdyoya de min kar kiriye. Yani Erebê di reng reng yani Iraqî bû bûn, Helebî bûn, Lubnanî bûn, Urdunî bûn tu zanê min pir bi muzîsyan re min kar dikir der dikir. Belê. Îca ekê nebim li ê Yunanê jî menê em çi bikin menê em kanibin meselen rojekê tim daweta ji me re bişînin wek muzîsyan. Me bû gerek em tiştekî wan jî zanibin yanê. Îca me grûpek bi navî Yunanistanê me çêkiribû, çekê me, derê me giştik lê muzîsyanê me giştik ê pir ermenî bûn. Ez feqet ez kurd di nav da bûm, îca ê pir jî ermenî bûn û di du yunanî bûn. Erê bi Xwedê û îca em yunanî jî tim diçûn Sûriyê dihatin yanê ew jî gelek ji wan hij muzîka oryantalî dikin. Tu zanê. Îca derfetek bû ino em kanibin bi hev re tişta mix bikin, der bikin di muzîk. Belê. Bijît hunermendê hêja dê gelo vê pirsekî wisa taybet piştî wê em ê stranekî guhdarî bikin heger ku dibêjin belkî piştî wê klîpekî em guhdarî bikin. Niha jî hevalê me Ebdelxan gelek wêneyên te yên çend wêneyên li ser dikê ye ser wek te gotin mesrehê em dibêjin ser dikê danîn hinek tu hunermend dîtirin hinek jî cilê wan xet xetîne me fêm nekir ew. Yê grûpê ne ew Yunanî he ew yê Yunanî. Çend wêne bûn min jî ser telefona xwe ya piçûk dît mixabin. Dîsa xêrhatina hemî temaşevanên hêja dikim dîsa wêne aniye û wek te gotî Yunanî ne. Mixabin em nikarin navê we jî bêjin û nikarin gelek pirsê we jî bêjim ez nabînim. Gelek piçûkê pirsgirêka înternetê lê tişta ez dixwazim bêjim bê tenê we bername ronî kiriye û mala we ava hûn me dişopînin ser van pirsgirêkên teknîkî re em gelek şa me bê we û bê we jî tiştek nabe temaşevan. Birêz hunermend, gelo kambaxiya dagirkirinê û talanê ya ku li ser Çiyayê Kurmêj de hatî û tu li surguniyê, tu li xerîbiyê, tu li derveyî welêt, tu li surguniyê hestên te bi berhemdayînê livandin, bi berhemdayînê, bi întacê, bi strana ehasîsê te herikandin, livandin. Evê kambaxiyê, vê talaniyê, vê vê tu çi bêjê bejna wan tê. Belê. Îca bi rastî yanê mera nikane yan çiqas di wê debarê de jî bi rastî bi dengê bo afê bi rastî zehmetîk heye yanê ji ber tedî gotin ne wek ne wek hestê di meran e. Û em jî demekê li Ewropa ne zû da û ez jî wek muzîsyan yanî helbet ez ne wek dengbêj im karê min muzîk e feqet ez muzîk ji dengbêja re çêdikim. Bi rastî jî jelkî welatê min jî bi wê rengî bûye helbet yani erkê nebêm ez wek her yani kesekî ji welatê xwe berketiyê welatê xwe derê xwe bi berhem kanî tiştek bikira yani min dixwest eno muzîka min biaxifê tiştna ez ji dengbêja re tiştna çê bikim yani di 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 wê ew re yani ekwa nibim Yani tiştekî wek te gotî livandinek yani livandinek di ewê min de heye lê mixabin yani ji bilî kulama û strana mixabin yani. Belê. Em xemgîn in yani di wê meselê. Bêguman em tev de xemgîn in. Wela me bi xwe me bi xwe li gorî tiştê bi destê me hatî me baca xwe heseta xwe kire wê de siranek du û birî helbesta me ser Efrînê ser vê kambaxiyê bi nabêjim me tiştek mezin kiriye li gorî derfetê xwe me kir û me da û hêvî me ku em bêhtir bikarin bidin. Ez ê vê gotina hebêjim di gelo di dîtina te de dîtina te teorîsanek Felestînî Amerîkî teorîsanî munzirik dibêje navê wî ji bêguman mêrik xuyaye Edward Said Edward Said dibêje muzîk derfetê dide ku muzîk derfetê dide ku tu ji aliyekê ve ji jiyanê bireve muzîk derfet dide tu ji aliyekê jiyanê bireve û ji aliyekê din de kûrtir bi jiyanê tê bigihe, jiyanê fêm bike. Tu çawa vê dîtinê dibînî? Ez ji te re erebî jî bêjim eger tu bixwazî. Munzirê Edward Said dibêje çi? Yaqul الموسيقى تعطيك المجال لتهرب من الحياة من ناحية وأن تفهم الحياة بشكل أعمق من ناحية أخرى. Bije ji bo vê yekê muzîk derfetê dide ku tu ji aliyekê jiyanê hez bike bireve û ya aliyekê dî tu kûrtir tê bigihe. Dîtina te wekî hunermend ji vê ji vê ew ê çi ye yanî vê dikarî çawa ji me re şîrove bikî vê gotinê. Ez bawer dikim di vê halê de wek Edward Said gotî yani ez bawer dikim însan ji jiyanê naravê lê helbet dikeve trajedîk muzîkê yani dikeve yani rewşekê hew rewşa dizan sedemin wê çêdibin derê wê çêdibin yani belkî yekcara jî ew sedemna dibin yani dibin derîkî ji întacê re derîkî ji ino tu berhemê dixwe xurtir bike tu. Yani tu bigînê astik te dî wek jiyana me û Kurdî mixabin drama tê de pir e, trajedî tê de pir e, yani tu derfet wek însanekî dixwaze dixwaze tişta pêk bîne yekcara re'v û wek te gotî li hurûb île île emakin wek ji bo însan xwe vehesîne tişta jî çênabe mixabin lê ez bawer dikim yani mera zêde ber tamara derê tamara berjêr derê ez bawer dikim ji ber de heta heta tu tu tiştina dinasê ji bo tu tu bikê berhem û ji gelî xwe re û ji tema Yani vê kesê di me dibîsin divê tişt ti berhem kê û bi guhê wan bigînê. Bêguman. Rast e. Belê tu nî gotinên felsefî ne mirov dikare bi gelek renga şîrove bike û her yekî dîtinekî lê binêre. Ji bo vê yekê wextê ne ne tiştekî teoristan diyê jî nazarî be bê bi gelek renga mirov bikaribe wergerîne, tercüme bike yanî. Heger klîp amade be em dixwazin klîpekî te guhdar bikin ji hevalên hêja da Efdal Xan heger amade be. Xwezya teyrekî fazla ma bilind û dûr bifiriya ma. Xwezya teyrekî fazla ma bilind û dûr bifiriya ma. Bi benga te bo hata ma serdara te benişta ma Bi benga te bo hata ma serdara te benişta ma Xwazya Xwazya Gul ba ez bilbil ba ma ser xuş bidem meşil ba ma Gul ba ez bilbil ba ma ser xuş bidem meşil ba ma Bibina te şiyar baba ji te re xweş bên alanda Bibina te şiyar baba ji te re xweş bên alanda Xwazya Xwazya Xwaziya kanîka avê baba dê deşta te da ber baba. Xwaziya kanîka avê baba dê deşta te da ber baba. Xwaziya pakî te nik baba zerrûê te bênistama. Xwaziya pakî sibê baba bi fiskê te bênistama. Xwaziya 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 ewrekî li jûr baba tu zevî wez baran baba. Xwaziya ewrekî li jûr baba tu zevî wez baran baba. Bi ser te da bi barya ma bi çemba ma herikya ma. Bi ser te da bi barya ma bi çemba ma herikya ma xwaziya. Xwaziya. Belê. Belê klîp mixabin me deng nekir lê me hinek wêneyê wê dîtin ez bawerim kedek baş e. Tu dikarî awaz yê te ne min fêm kir. Awaz û gotin yê te ne yê hinek dî ne. Gotin gotin ê mamoste Nezîr Ballo ne. A Nezîr belê. Belê. Belê Nezîr hew jî Nezîr Nîzar tedî her di şebehin hevde îca her di yek malbat in. Erê erê bi xwedê îca ew jî mamostakî li ba me yanê ew jî wek te gotî xudan qedir bilind e yanê di aliyê di aliyê bi rastî yanê xweş dirêsê ew ê meselê de tedî wek helbesta û dera ez pir ji tiştê wî yek cora ez dibêjim. Belê hevalê me Facebookê ez dişopînim helbestvanek bihêz e û ciyê bêguman şanazayî ye. Belê di Gelo helbestên te, manem hat ser wê, helbestên te yê kî ne? Tu bi xwe jî dinivîse yan jî yê helbestvanên cuda ne? Yê cuda jî hene ji bidî ku ji xeyrî Nezîr. Belê, belê. Ez ez wek wek destpêkê min min bi rastî çavkaniya min di helbesta de Nemir cîgerxûn bû yanî ez min tiştê di wî awaz dikir der dikir. A du jî tedî kesin li ba me li herêma me tedî kesin bi rastî jîr bûn der bûn de wek mamoste Nezîr Palo bû. Îca ew jî alîkariya min kirin derkirin ji ber min jî dixwest ez tiştina çê bikim lê zimanê Kurdî ez baş nizanim yanî di mufredateyê wê tiştê di wê ez ne dewlemend im yanê Belê. îca bi rastî ew piştgirtiyê min bûn yanê tiştin hene ji min re pêk tanîn tiştin hene tiştê wan û xwe ji ber çi ji ber mamoste ez hij ew ê di melodiyê di ew ê dikim ê taswîrî yanê a wêne tê de heye tim te bigerînê te yanê te wek ereb dibên musîqa halê yanê. Taswîrî yani îca ji ber tedî em wek muzîkjen ez dixwazim tim ji min re tim ew muhim e yani şor ji min re pir muhim in ji ber çi şorin hene bi xwe muzîkê xwe tên çêkirin yani ez jî wek temam dikim ne zêdetir lê ez ne her muzîk jî yani ez jî pê re ew dibim insîcam tên girêdan belê. Erê tên girêdan îca pir muzîsyen jî ew pardon helbestvan hebûn Li vê taliyê jî kek Hekîm Sefqan ji min re helbest xwe şand. Belê. Ew jî feqîrî xemgîniya Efrînê jî ew jî girtibû got ez jî dixwazim got tu vê jî bi tu muzîk jê re dînê. Îca min muzîk jê re dîna îca aniha ez ê pêşkêşî we bikim û ev ê tedî xemgîniya Efrînê û tiştê di wê û dagirkirinê wê yanê. Belê. Îca ev teqrîben bi gelek helbestvanê di vanê de çawa bêjim. Yani vanê di wek Cemel Belcîkî yani ev ê kesê di karê me dikeve ber hev ez wek muzîkê ji helbestê di wan re çêdikim. Wek dagê dixwînin meselen tedî helbestvanên hene Ez gelek hij ewa wan dikim qirtkê wan Dengê wan, dengê wan. Kualîta kualîta deng li ba wan super e. Îca ez yek cara jî beşdarî pir wek dibên bi helbestvana re şeva bûme bes ji bo ez muzîkê yani di ber helbesta re dera re pir tiştin hene balê min dikişandin manê wê derê wê tiştin wê yanê min dibir yanê taban berdî îznê xudanê wê min dibir yanê Belê. Şirêdana û tiştin hene min xwe çê dikirin. Belê. Gelek baş bû te behsa rehmetiyê Cegerxwîn kir bîramanî bê helbestvanekî neyê pesnane mirov pesnê bidê tiştek mezin e. Di salên destpêkê salên heştiya jî em wextê ku em li Şamê yekemîn stranek ya wî ew xwendegeh xwendegeh ez çi dizanim kaniya jîna min ê çêliyet bazê çelengî tu hêlîna min ê yani tiştek wisa me ser xwendegeh me çêkir wî me jî dixwend li wan dira di yani yek ew strana yekemîn ji bîr nakim ji wî wextî heta niha li bîra min e min ji bîr nekiriye ez ê te behsa van tişta kir heger ku zehmet nebe te behsa stranê kir te muzîkek ji min re kiribî diyarî te muzîk kiriye diyarî ji min re heger nebe ez ê ji te re helbestekî bera bixwînim. Oh, xweş e. Heger ku heger te rêdan da min ez naxwazim wextê te gelkî bibim. Helbestek jî çi ye ser jana zaroka eskeriya zaroka leşkeriya zaroka derdê zaroka yê ku em dibînin. Kerem ke kerem ke babs. Bacên cengê em zarokên cengê ne. Virniyên serwerwindan e. Ji landikan ve rondik li me bariyan e. Bi lorandinên dayan re. Bi lorandinên dayan re efsaneyên janan hatine xwendin. Me giyanê mêraniyê wergirtiye. Zehmetkêşî li eniya me nivîsiye. Bargiraniyê xwe li kermilên me dîtiye. Bi lêdankên cengê re hildibehin. Bi awazên guleyan re dirazin û bê pêjnên wan hişyar in. Ti sêwanên dostaniyê em neparastine. Ti sêwanên dostaniyê em neparastine. Ti peymanên navxweyî em hembêz nekirine. Em zarokên bêsûd in, yên pesnan in. Nenasên pênivîsê ne, perwerdebirên çekan in. Nenasên pênivîsê ne, perwerdeyên perwerdebirên çekan in. Hêjmar û sipartinên goran in. Me felekreşî ji bêtevbîriyê wergirtiye. Em belengazên nezelalî û nizmiya serweran in. Em bê sibehroj in, kulîlkên Kurdan in. Em bê sibehroj in û zarokên Kurdan in. Belê spas ji bo te û vê muzîka te ji min re rêkirî. Min nax min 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 ji nexwest ez bêjim lê te behsa muzîkê wan tişta kir min jî rabî wextê te hinek bir dema te ez li gorî dixwazim. Belê ev jî di pirtûka me ya hêlîna xewnan de ev helbest. Bi gelek spasiya te dikim. Jiyana te ya dirêj di nava pêşketinên li Ewropayê de demek dirêj tu qonaxek dirêj de tu nava va pêşketinên Ewropa de hemî rexan de. Gelo vî bayê hemdemiyê û nûjeniyê, vî bayê hedasetê, ez bi te re welê bi erebî jî bêjim, hemdemî û nûjeniyê simbil nuh di zeviya hunera te de heşîn kirine yan na? Xweş e. Têgihiştî? Belê. Erê wala. Belê. Wala ya bo maşallah simbilê min li Ewropa zêde heşîn bû. û bi rastî jî yanê tedî em wek Kurd ez dixwazim nasnama însanê Kurd bi rastî hiş çi muzîka di dinyayê de heye ê mileta tev de dike. Wilo ev tebîetek însanê Kurd e. Yani em bi çûkaniya xwe ne ez bi tenê gelek wek min em diçûn filmê hindî tu zanê me hiş filmê hindî dikir me yani me muzîka wan û tiştê wan bê em bi hindî zanibin bê em bi tikistê wan zanibin lê em wek însanên Kurd tu zanê em hij muzîkê dinyayê dî dikin bi rastî Yani milletê me wilo yani. Îca daxê em hatin Ewropa jî bi rastî jî ekê nebin. Ji ber te dît ne ji mecbûrtî bes divê însan nasnama xwe bide daxê bigihînê Ewropa yani. Ez ji însanekî yani ez ji roj Holata Navîn ez hatime îca wekî dibên yani divê ez nasnama xwe yani baş ew bikim tedî ji her yekî pirstim karê te û derê te çi îca ez di vê meselê de ji min got ez muzîsyen im îca bi rastî kêfxweş bûn der bûn jî îca min got li vir ez kê çi til terîqê bibînim ji bo ez nasnamê xwe bi rastî pêşkêşî wan bikim îca di rêka Di rêka çi re? Di rêka eno min muzîka wan baş fehm kiribû, di rêka muzîka wan re wek gotî min nasnama xwe û oryantalî bi pêş wan kir. Yanê tu zanê ez pir bi rastî yanê ez pir li vir li ciyê xwe li Belcîka yanê ez pir pêşkêşî dera bûm û şeva û dera ji ber rêk dûxri bû yek a dû jî wek te got simbilê min şîn dan yanê ji ber jî wek karê min e wek muzîsyan muzîk jî zimanekî alemê yekem Bêguman muzîkê dunya cîhanî ye. Yani erê îca di cîhanê de ev zimana yek e îca te dî miletê dunyayê giştik helbet di rêka wê zimanî re mera digînê hev xweseten eger însan jî kanibe yani kanibe yani xudan xudan wek çawa bêm yani tecriba yekî hebe der hebe ji berî dal Sûriye jî tecriba me me got li gelek deverê de wek me got Yunan, Bulgarya, Yugoslavya, İtalya yani gelek dewlet ez beşdarî wê bûm min li her deverekê min tiştek dibir yani tu zanê. Verêjek da hev, intacek da hev, verêj. Îca ez bawer dikim ew jî bû yani ew tecriba me pêk hat. Simbilê min xweş bû rastî wek te. Te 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 anî ziman wesfek xweş e bi rastî. Belê. Baş e. Kurt sirra vî bayî sir yani nesme nesma vî bayî vî bayî te hewl daye ku tu guhortinê di awazên xwe de çêkî. Yani vê bayê ku li te dayî sirra nesmeyekî ku li te dayî Hişte tu guhortinekî di hunera xwe de çêbikî yan na? Ya va pêşketinê. Helbet guhortinek guhartinek ji ber çi ji ber guhartin gelek çêdibe. Me got zimanê muzîkê yek e. A di du jî seke tiştin hene bi divê însan tiştê xwe wek te gotî guhartina bike ji bo çi? Ji bo ev guhartina ji bo tu teswîqik wek ereb dibên teswîqik ji hunerê re bidê yani. Yani huner nameşê tim di nav yani derdorî wê hatî pêşkirin tu zanê bes yani kurd ji kurda re kurd ji kurda re tu zanê xelkê biyanî jî gavê tikê werê wî jî tikê zanibê çû kîjan rêkê re hunerê xwe jî pêşkêşî wan bikî eger tu bi hunerê wan nizanî. Zanî çawa îzan hedaset gerek e. Yek a di du jî divê tu tu çawa tu tu wek muzîs ez wek muzîsyen dibêjim taban ez însanekî belkî însanê dengbêj tedî tiştik din bê belkî bes ez wek muzîsyen tu zanî yani divê ez gi tiştî bikar bînim û ji bo pêşketinê wek te gotiye û cî ez lê manê wek dibên ez teswîqkê ji muzîka xwe re çêkim. Kerem. Her bijî. Te goya rojhilatî ez dibêjim ya rojhilatî di nav de bi serekeya kurdayetî. Tu ez gelekî hiç kurdayetiya xwe dikim bêguman tu jî wesanê yî. Yani em behsa rojhilatê bikin em kurd in em ê behsa bêguman bingeha xwe bikin. Bingeha me çi ye? Aliyê kultur e, aliyê folklor e, aliyê ku em jê derketîn, em heşîn bûn. Dika heger zehmet nebe deng ew tembûka te hazir e, amade ye. Te got ez ê tişta bêjim. Tê çi bêjî temaşevana re? Ez ez Tu azad î. Belê ez bi rastî kek Hekîm Sefqan ew helbestik ji min re şandibû. Min muzîk jê re çêkiribû. Ew ser xemgîniya Efrînê û dera tiştê û ez dixwazim wî pêşkêşî temaşevana bikim eger derfet hebe. Fermo kerem. Buhara te hat Buhara te hat Pahuz û sar bû Adara te hat Çav sûr û har bû Adara te hat Çav sûr û har bû Tav û barana te Ne wek her car bû Ne pişkûbîn gulên te Xemgîn û jar bû Tav û barana te Ne wek her car bû Ne pişkûbîn gulên te Xemgîn û jar bû. Efrîna min, xemgîna min, Efrîna min, xemgîna min, gul beybûna min, çaw zeytûna min, Efrîna min, xemgîna min, gul beybûna min, çaw zeytûna min. Agir berdan wan xeml û rengên te Agir berdan wan xeml û rengên te Hov û xwînxwar ketin çiyay û gundên te Hov û xwînxwar ketin çiyay û gundên te Bi hesin girêdan dest û lingên te Perçekirin sîng û cihên çelengên te Efrîna min, xemgîna min Efrîna min, xemgîna min Gul beybûna min, gul beybûna min Efrîna min, çaw zeytûna min Efrîna min, çav zeytûna min, gulbarîna min, beybûna min. Efrîna min, xemgîna min, gul beybûna min, çav zeytûna min. Wê her bijî her bijî gelek gelek rewaye gelek xweş bî gelek mirov xwe va girê dê siran. Tu di gelek pirsê me mane wextê me diçe. Gelek pirsê balkêş me hiştibîn dawiyê. Bi rastî me dixwest welê danûstandin ser bibe lê mixabin wextê me û dema me ya ku borî me re alîkar nabe. Di li gelek pirs û gazin têne kirin û rojê min ji mamoste birader jî bi awayekî dî got temaşevan canê ji me re dinivîsin dibên pirs û gazin ser çi têne kirin ser gotin û pêşxistina strana kurdî. Taybet stranên yê me yê kevn hene gelek gelek xweş in mane tim şahiya da kêfa da dawetan de civatan de di ahenga de têne kirin têne gotin. Bi dîtina te bî çima nayxin kirasekê nû guhortinên nû têre çênakin çawa em ê bikar nû bikin taybet. Bi dîtina te gereke çi bête kirin ji nûhkirin û pêşxistina van cureyên strana re. Ev ê strana ha em ê nû bikin. Dîtina te de çawa yê were nû kirin? Tu bikaribî we wisa bi kurtasî bersivekî jê re bibîne. Tu zanî ew Belê. Yani ez wek muzîsyen ez kênim bibêm ino muzîk divê berî giya em yani karekî hevbeş e. Belê. Yani heta niha yani divê tiştê me materyal enstrumenten em bikar bînin baş. Tu zanê. Belê. Davê me kanî me kanî em enstrumenta hevbeş bikin bi hev re hîdî hîdî ez bawer dikim em li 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 çi digerin li tiştin me û kurdî li em ji ber re tedî folkê di muzîkê de me zakîra me ye. Her tiştê me di hundirê wê zakîrê de ye. Îca ew zakîra jî eger bi xeleti bi nezanbûn tu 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 wek em bi efrînkî dibin tu qolmîş wê bibe yanî tu tu zanê tê tê xira bikê û bi mixabin tê wê qels bikê jî. Bes gavê bi zanebûn yanî bi yanî kesin bi rastî yanî ebê di muzîsyan û mixabin jî nizam yanî heta demekê tedî muzîsyanê me dibin fedîkirinê û dibin cehaletê û dibin dera belkî vê çend salê talî belkî me nifşik nû derketiye bi rastî cîhatiye xwendevan e dixwînê li tişta digerê ez bar dikim ev nifşa jî ew ê bi dewrê xwe baş bilîzê wek me gotiye bi zanebûn herê ber vê. Tiştî tu behs dike yanî. Tiştê nû nûjeniyê tişta nûjenî yekcara eger bi zanebûn bê bi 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 yanî bi ilm bê ez bawer dikim ji ber çi ji ber tiştê tu tu pêşkêşî dike îro ê bi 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 qolaybûn bi hesabî ê bigîne miletê din. Ben armanca me em muzîka xwe bi dinya naskirin bidin. Tu zanê em teswîqek baş jê re bêjin. Wê manê divê em zanebin divê meselê. Bêguman bê zanistî çênabe tiştekî jî pêş nakeve. Di baş bû ez tu ew ê ser nakim di nava van çend salê dawî de 23 sal zêdetir kêmtir di salê dawî de gelek guhortin di muzîka kurdî bi xwe de jî çê ya hemdem ya esrî ya de çêbiye ber bi muzîka rojavayî de bûye. Muzîka kurdî. Bi dîtina te ev guhortin erînî ye yan nêrînî ye? Yanî nîgetîv an pozîtîv ev guhortinê ku çêdibî tu bikaribî bi kurtasî bersiva. Yanî guhortin guhortin Ber bi muzîka xerbî ve. Rojavayî. Muzîka kurdî xerbî rojavayî ketiye hundirê wê. Belê belê. Yani ev guhortina he nêgetîv e, pozîtîv e, erînî ye yan jî nerînî ye? Kerem kir. Fermo. Belê. Belê tu zanê ew pir muzîsyanên hene tevî ev terîqeta jî imkên ev bû ev bûyî çareserîk ji kesin muzîsyan re yanê evê di internasyonalî alemî yanê wek yanî wek Tîdorakîs wek meselen em bibin pir muzîsyanên hene wek Bîdros Evedîlîs evna çi kirin ku gerek em muzîkê aşle bikin wek yanî yanî Yani em oryantalî û muzîka xerbî em em aşle bikin bi hev re Meksîkê çêkin ji ber çi tehmik di muzîkê de çê bibe ew jî bi rastî serkeftî bûn di wê meselê de. Pir enstrûment in. Ermenî hanîn, Farîsî hanîn, Tirkî hanîn, Kurdî hanîn, hemî oryantalî hanîn. Evê di kesê de ew ê û Meksîk çêkirin, aşlekirin zûr xweş di wê muzîkê de derxistin. Ev tiştekî ez dibînim pêşketî yanê tu zanî. Baş. Eger bi zanebûn bê, bi zanebûn bê. Bi zanebûn, bêguman. Te behsa yanî kir, bêguman axaftina me ne ser wî ye lê di di konsertigiya xwe de pesnê meyê dê meyê ava em dibêjinê meyê. Nizana min dî jî lê dikin. Pesnê wê dibêje yekî ermenî lê dide. Bêje ev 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 enstrumenta ha ermeniye 2000 sal berî zayînê. Yani gotinek tam xelet e. 2000 sal es ermenî esasen tune bîn li herêmê. 1000 salî jî tune bîn. Ermenî bi xwe 700 650 hatine nûka li vê dê cî bîne. Yani biner yani ev evên he bêhtir nava ku çand çivilanasyon derketî hedaret ango derketî herêmê me ne bêhtir. Mixabin îro dewletin welatin ket bûye ya wan. Yanî jî di wan gotinê ew dibêjin yanî jî di konserta xwe de dibêje bêje ev he 2000 sal berî zayînê Ermeniya dîtiye. Ermenî 700ê sînorê 700ê de hatine herêma herêma Rojavayê Rojhilatê Tirkî ya ku Tirkan niho bêguman Rojhilata Navîn. Belê dika em ji wê mijarê derbas bin aliyê hinekî wextê me di şêwazê stranê te de peyva awaz peyvên te û awazên te lib lib tu diberdî. Ev ê he bi rastî ev wek dibê taybetmendiyek ya te ya di awazê de. Tu li gorî lib diberdî heta tu hevoka xwe ya awazê xilas dikî. Ango cimla xwe ya muzîkî tu xilas dikî. Gelo di vir de sedem çi ye yani ev taybetmendiya te tu dikarî vê tiştê ji me re bêje sebeb çi ye yani ev aramê tîkran aramê tîkran bibore cih behişt ve hunermendekî me mezin e bi ew ev şêwaz bi hunermendê gelek stranê aramê tîkran de jî peyda dibîn lê ya te hêj ya wî girantir e lib lib te diberdî kerem kir fermo Ew zanê ew tiştin hene wek di Ereb dibên men şebbe ala şey şehbe aleyh yani ev sork ew yani bi rastî ew davê tu tişta wek muzîsyan Belê. Wek muzîsyan divê indîbatek hebe di hundirê muzîkê de yanî. Ew indîbata biçûkanî em yanî li ber me elimandin. Eno tu nabê derbazî tiştekî bê berî tedî li eno muzîk tîmpo ye. Tîmpo jî tîmpo zemen e. Zemen jî divê tu heqê zemen bidê. Tu zanê deverin hene divê tu stop kê, deverin hene divê tu wek ereb dibên teşbîh yanî dewlemend bikê. Îca tu heqê tu heqê herfê bidê hukm tecwîd yanî weke ereb dibên izhar, iqlab, ixfaq wa wa ila axirihî. Yani ev tiştina dersin divê însanê muzîsyan fêrî wê tiştina be ji bo yani gavê mada pêşkêşî berhemê xwe pêşkêşî dengbêjikî kir ji bo wê berhemê pêk bîne gerek hew tiştina jî wek tiştina meriv pêşkêşî wê dengbêjîkî eno gerek tu wilo bikê tu derbazî ew bê ji ber bibe yani انضباطك وەکی din jî em wilo elimînî Belê ez ê hewl bidim ku heger hevalê me klîpekî deynê ê gelek baş be. Dixwazim muzîka te guhdar bikim. Tamam. Mamosta Evdal. Nizanim ku va çû Nizanim ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû Çû Nizanim ku va çû Nizanim ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû. Jiyana min bê buhar wek erdek ziwa bê av û dar. Jiyana min bê buhar wek erdek ziwa bê av û dar. Emrê min çû her tişt vê re çû tiştek nema bigirim li doy. Emrê min çû her tişt vê re çû tiştek nema bigirim li doy. Çû nizanim ku va çû nizanim ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû Emrê min hêviyên min kenên. Ziman bê şewq diman Jiyan hemî şeva qidran Stêrkin ezman bê şewq diman Jiyan hemî şeva qidran Çû nizanim ku ma çû Nizanim ku ma çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû Emrê min hêviyên min kenên min ku va çû. Belê. Belê. Di hunermendê me yê birêz di qonaxê dirêj tu tu derveyî tu li Ewropayî tu tevlî bi kurtasî tu tevlî muzîk yan jî konsertên yê biyaniya bû yê yê Ewropiya yê xerîba bû we çalakîn bi hev re kirine gelo yan jî hewldanên we vê awê de vê derbarê de çêbûne fermo kurtasî. 2002 ez bi grûpekî Belcîkî re ez şeş sal mam 2002 heta 2008 grûpê me jî Kurdî Belcîkî bû navê xwe Lomemo. Belê. Lomemo. Belê. Baş e. Saet xweş ev jî karekî baş e mirov bikare bi wan re. Di vê babetê de hewldana te kiriye bi zimanê wan ji te hatiye xwestin zimanê wan stran bibêjî yan na? Min tiştê de yek cara mixin hene me yek meqta me derbazî strana kirî der kirî yani stranek mix yani me kirî. Belê. Belê. Tu wekî awazvan, wekî awaza çê dike, kîjan hunermendan awazên te gotine? Tu bikarî wan nav bikî niha jî klîba te derket bî mixabin te nedît. Tu bikarî ser wê jî biaxivî. Yanî kîjan hunermenda tu karî navê wan bêjî ku keda te ye yanî kesê ku stranê te gotin tu bêjî baş e. Wallahi kesê di stranê min ew gotine tedî li mentiqê li ba me çend camêr hebûn kevin wek kek Elî Dawud stranên min jî kek Xebat Teyfor gotin stranên min jî Wek dibên tev dosta û ehbaba li koma berê me didan koma îca kom distrîn her tedî dengbêj dwa hebûn îca pir dengbêj stranê min digot lê mixabin ez navê wan pir ez nizanim Tu nizanî. Erê bes koma armanc dera digotin îca stranê min wekî dibê Xwedê rehma xwe lê kê ev ji Cizîrê min stranek dabû hunermend rehmetî İca heta navê wî werê bê. Heta navê wî bîra te. Ji xeyrî wê wê Efrînê Kobaniyê. Erê îca min yanê ew ê min jî bi rastî mix bûn. Cemîl Qasim bû. Meselen ev ê rehma xwe lê bê ji Amûdê bû. Min yek cara jî min çiçin muzîk bi rehmetî Mihemed Tayib Tahir re ketim bi tescîlê. Bi rehmetî Seîd Yusuf re ketim bi tescîlê di strana de. Pir dengbêj wek aniha ê derketiye ê kek Osman Can ew jî Osman Can. Û pir dengin hene bi rastî jî ez yanê ji nû ve em têkiliya bi hev re dikin û tiştin hene bi rastî divê ew ê de nayê bîra min. Ez bêm belkî Bibore min gotina te birî. Kek Yenal Tahir jî ez jê re stranekê çê dikim bi rastî bi tev hevalekî min hunermend e, muzisyen e, Kurdê Şamê ye, mamoste Bilind Dilmella. Bilind Mella belê. Alîkariyê min dike pir di tiştin hene dişînim ji wî re bi rastî muzîk ji min re belavik belavikê wî xweş di muzîkê de. Belê. Belê. Erê îca pir. Yani pir erkê nabêm yani wek muzisyan pir li serê min ew bû ereb bûn, kurd bûn, reng rengî bûn yani muzîk jê re çêkir. Te na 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 nehatiye bîra te bilind nêzîk min e ez ew nêzîk hevin têkilî baş heye ez zanim xebatekî ji bo strana Yenal Tahir navbêna te û bilind de ez pê agahdar im heye. Baş em jê mijarê derbas bin Mirovekî xudan talentî, xudan kedî bêguman tê tê verêja te jî xelkê jê bixwe. Verêj jî intac e. Verêja te jî xelkê hunermendê me jê bixwin û milet jî bibihîze. Deno gelo di di hevsaziyên herêma Çiyayê Kurmênc, hevsaziyên we, elhanên we, harmoniyên we, giyanek xemgîn, melûl, giryane tê de heye. Mirov di vê dijwariya heyê vê melûliyê li herêmê dîtir nabîne. Erê strana kurdî bêguman hemî xemgîn e, bes ya Çiyayê Kurmêj taybetmendîkiya wê heye. Gelo dîtina te çi ye ji vê meselê re? Bi rastî yanê Sebeb çi ye? Sedem. Sedem. Sedem ez bawer dikim xemgînî pir e. Li alîkî jî tedî Li cem e jî ew e yanê wek dibin awid muzîkê yanê tiqûs tiqûsê di me çîçkê ew in yanê bi rastî em pir li cem e li çoyê kurmênc em li stranê dikevin em pir yanê çavkaniyê di me pir yanê ewek xweş ji me re hêştin û em tim kirin wê yanê heta heta Stranê di me û tê de ewik hene tu zanî heta bi xemgînî em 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 wê strana dibîsin yanî ji ber meqamê di meqamê li cem e jî lê dixin bi rastî meqam ke muzîk em teqrîben ew meqamna jî em pozîsyon pir dikinê pozîsyon yanî wek çawa wek wek tiqûsin hene em tev lê dibin yanê li cem e bes li Efrînê hene wek çawa payzûk bes li cem Gûçera heye li ba me jî ev tiqûsna hene. Li Botanê belê dika tê stranekî bêje em xatira bixwazin an em xatira bixwazin tu stranekî bêjî rastî civata te gelek xweş e me gelek axaftin jî kir min dixwast bêtir tu strana bêjî saetek têra te nake saet û nîv ev saeta û 40 deqe em bi hev re dika tu gotina te ya dawî ji temaşevana re çi ye? Em bi berî Tu dixwazî çi bêjî? Lêborînê bi rastî ji wan dixwazin û ez nabînim yanê ez li pîşê min jî ez yanê tişt nabînim. Belê. Ji her kesî re wekî dibên silav ew tiştek ew derek yanê tevlê bûna her yekî wekî dibên li ser serê min ser çavê min gişt çiyê hurmetê ne û pir û a min cara ewilî ez derdikevim tiştê layfekî wilo. Tiştê zindî belê. Eger kêm qusûrî jî çêbûn lêborînê dixwazim ez çavê giya maç dikim û û ji we û karmendê we re gelek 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 spas ji bo we. Em jî bi navê xwe û bi navê karmendên Peyv TV û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan Rojavayê Kurdistanê spasiya te dikin û hatina te dikin û bi dilgermî jî em te pêşwazî dikin hunermendek wek te bi rastî wek dîsa dibêjim wextek têrê nake û spas ji bo her du hevalê me yê vê êvarê me re westiyayî bi taybet her du mamoste Abdalxanê Tildarî û xanima hêja Fedwa Husên gelek spas ji bo we û spas ji bo temaşevanên hêja yê me ku nikarîbî pirsên wan bixwînin û pirsên wan bêjin ji wek me gotî aliyê teknîkî de min nadît û te jî nadît. Spas ji bo we heta vî wextî em şopandine û û barê zehmetiyê me û kêmasiya hilgirtin û temaşevanên birêz û hêja û delal heta xelekek dî piştî 15 roj dî bimînin di nava xêr û xweşiyan de hûn û no hunermend Semîr Elî zindî ê stranê ji we re bêje tê niha stranekî bêjê û bimînin di nava xêr û xweşiyê de û êvara we baş. Kerem ke fermo mamoste. Jî bimînin xweşiyê de. Ez Îsal zivistana me sar Berfa spî hûrdi tê xwar Îsal zivistana me sar Berfa spî hûrdi tê xwar Xemlandine deşt û zinar Xemlandine deşt û zinar Kengî bi xêr bêtin bihar Kengî bi xêr bêtin bihar. Nahêle berfem rakevim Em girtiyên roj û şev in. Nahêle berfem rakevin. Em girtiyên roj û şev in. Xewka me nayê em ranakevin. Xewka me nayê em ranakevin. Kengî bi xêr bêtin bihar. Kengî bi xêr bêtin bihar. Zivistana me sar Berfa spî hûrdi tê xwar Xemilandine deşt û zinar Xemilandine deşt û zinar Kengî bi xêr bêtin bihar Kengî bi xêr bêtin bihar.